Di nava Kurdan de gelek nivîskarên bilîmet û zanayên mezin hene. Ji Ehmedê Xanê û Melayê Cizîrî, Feqiyê Teyran, Melayê Batê, Cigerxwîn û Seydayê Tîrêj bigire û gelek kesên din xebatek mezin û berbiçav kirine ji bo doza netewa Kurdistanê. Di serdema me a niha de jî kesên wiha hene, ne kêmî wan zanayên berê ne, ku dema pênûsa xwe didanin ser lênûsê, dîrok û dastanên bi hezaran salan pêşkêşî civaka xwe dikin. Yek ji wan kesan jî ku niha di nava me de ye, Fêrgîn Melîk Aykoç e. Fêrgîn Melîk Aykoç, roja çarê meha çar sala 1953 li Gimgima Bakurê Kurdistanê hatiye dinyayê. Kalên wî ji eşîra Balanên Dêrsimê ne. Baweriya malbatê baweriya ehlê heq, ra heq e. Piştî serhildana Şêx Seîd leşker davêjin ser gundê Baxçecîka Depê, 25 mêrên li gund digirin, rêya heq û sunî têkelî hev. Kalikê wî di firsendekî de direve, lê bi guleyên leşkeran birîndar dibe û bi wê birînê diçe ser dilovaniya xwe. Zarokatiya Fêrgîn Melîk Aykoç di bin siya rewşa sêvîtî û bi her awayî hewldana jiyanekî malbatî afirandina bavê wî de derbas dibe. Weke ku bi xwe dibêje, Bavê min em muhtacî tu kesî nekirin. Lê di her gav avêtinekê de me siya wê sêvîtiyê hîs dikir. Bîrhatina xwe a kirîna sazê an jî tembûrê wiha tîne ziman. Li sala 1967 ê li Gimgima me yekê saz çêdikir. Min xwest sazekê bikirim. Camêrek bû xalê min nas dikir. Çend caran jî ez û xalê xwe bi hev re çûbûn dukana wî. Gava min xwest ez saz bikirim, ji min re got, Here geliyê Baskan ji min re qurmê biya sor bîne, ez ê jî ji te re tembûrekê çêkim. Min qurmê biya sor bir, wî jî ji min re tembûr çêkir. Ez û pismamê xwe Mela Badayî tevî çend gundiyan em li traktorê siwar bûn, diçûn gund. Mele her carê digot, Kuro wî tiştî wê de bibe, heram e. Li ser pêvajoya dibistanê mamosta Fêrgîn wiha dibêje, Min dibistana seretayî li gund xwend. Ez xwendkarekî bêderfet lê gelek cîr bûm. Dema ez di pola sêyan de bûm, mamostayên pola çaran û pêncan bang li min dikirin. Ez dibirim min pirsgirêkên matmatîkê ya pola pêncan çareser dikir. Nivîsa wî a yekemîn ku hate weşandin li ser têgînên zimanê kurdî bû. Di hejmara Rewşen Ewropa ya dehê Sibata sala 1993 an de hate weşandin. Li pey vê jî di kovarên cuda de nivîsên wî belav bûn. Di payîza sala 1995 an de li Berlînê di Konferansa Zimanê Kurdî de gotara xwe li ser rûberîna zaravayên kurdî amade dike. Dûra li sala 1996 an de ev gotar di bin navê Kurdîzan de wek yekemîn pirtûk derdikeve. Niha li ser kelehên Xalidiyan Orartoyan dixebite. Her hefteyê kelehekê di rojnameya Yeni Ozgur Politika de dide nîşandan. Lê berfirehiya wan weke pirtûk di demekê nêz de wê derkeve. Di niha de li ser du romanên dîrokî yên din dixebite. Berhemên wî yên çapbûyî, lêkolîn, rûberîna zaraveyên kurdî, çavkaniyên çanda gel êk, çavkaniya çanda gel du, civakî, kaniya xwendinê pirtûka dersê, fermo bi kurdî ji bo mezinan, Noel, rondikên hêviyên wenda, roman, mamostayên zinaran, dilên li ber pûkê, siya dema borî, heft rojên kalekê, asoyên dînan, bextê dagirkirî, serwerê Med Aştiyago, neviyê Aştiyago Gaumada, evîna korona, tonîk.